Hemen hemen îro Reqa rizgar dibin. Bi rastî em nizanin çawa kêfxweşî xwe bînin ziman. Ji ber hevalê me nî şehîd û her kesê ku divê ji bo rizgarkirina Reqa ket dayî em wana spas dikin. Bi rastî tiştekî dîrokî ye û em dizanin kî wê ev gelek tişta biguhere. Em dikarin bêjin rizgarkirina Reqa weke yekîtiya Kurd û Ereb û Asûrî hemû eqeliyetê ku di Sûrî de em dikarin bêjin tiştekî vî rengî ye. Bi rastî em niha ji ber ku diho ev deware hat rizgarkirin em niha deware Neîm in. Weke hûn bi xwe jî dibînin ev deware nav lê tê kirin dewara Cehîm yê ku berê Daîş serê însanan li vir jê dikir. Însanên misilman însanên ku yanî digotin hûn li gel û xizmeta me nakin li vê derê ew tişta pêk danî.